Ekonomîst hişyarî didin ku çav lê ye ku di aborî de paşvekişandinekê çêbe. Di nav salekê de borsaya Amerîka di meha heştan de herî zêde daketibû heta hefte borî dema xwe piçekî serrast kir. Di şera aborî ya Serokê Amerîka Donald Trump li gel dewleta Çînê bi bandor e. Karbidestê aborî yê herî bilind yê Serok Trump Peter Navarro roja Yekşemê di televîzyona ABC de got vê ekonomî baş be. Di sala 2020 de ekonomiya me wê bihêz bibe. Ku ez bêjim çima ger kongre siyaseta bê partîzanî bimeşîne, em ê bikaribin peymana aborî li gel Amerîka, Meksîka û Kanadayê de bicî bînin. Ew bêguman di dîrokê de dê peymana herî mezin ya aborî be. Her wisan dê bi hezaran delîvên kar peyda bike. Senatora Demokrat Kirsten Gillibrand ku berbijara Serokatiya Amerîkiyê jî got peymana aborî di nav Amerîka, Meksîko û Kanadayê de tiştekî ne baş e. Ez di wê fikrê de me ku ev rêkeftina aborî xirab be. Serok Trump gotibû, Em nekevî bin peymanên aboriyên xirab re, lê ew hem ketin bin peymanên xirab re. Hem ji bo li gel Çînê şerekê aborî dike ku ew bi rastî ziyanê dide ji derhênerên me re. Wezîrê Bazirganiya Çînê ji kompaniyên xwe re got stendina berhemên çandinî ji Amerîkayê ravestinin piştî ku Serok Trump hişyarî da bo baceyên bêhtir li ser kelûpelên Çînê yên derbasî Amerîkayê dibin. Tiştê ku Serok kiriye li kelûpel li hember tarîfê dinêre. Yekî Îlûnê nîva tarîfê dê bibe 10 sedê. Tiştê baş ê ku Serok dike ew e, ew têkildarê rewşa civaka karsaziyê ye. Ew berpirsên kar û her kesî dixe navê. Ez nafikirim ku pirsgirêkên malbatan di rojane rûbirû in bandorê li ser Serok Trump bike. Ew mirovan ditirsînin ku karê xwe winda bikin. Niha aboriya Amerîka li dinyayê de here baştirîn e. Serok Trump baceyan li ser kelûpelên Çînê heta meha donzdehê paş xist, tevî ku îdiayên ku Çin wan pêjirandiye. Di şera aborî di nav Amerîka û Çînê de bandora li ser Amerîka dike ku niha li ser serhildanên Hong Kongê de bêdeng maye. Tên zanîn Amerîka ji bo çalakiyên demokrasiyê pir caran piştgirî dide.